Ev grûba keç û xortên Amedî berî dane Mala Tirsê. Mala Tirsê li Amedê vebûye û xelk têne vê derê ji bo ku xwe bitirsînin. Herî kêm du, herî zêde 12 kes dikarin di carekê de werne vê derê û tîketê xwe wergirin. Piştê wê, rêwîtiya nav Mala Tirsê dest pê dike. Bi mercên ku nesaxiyên serlêdaran yên wek dil û zext an jî derûniyê nebe. Di jûrên tarî de deng û materyal her tişt saw dixe dilê serlêderan, lê veger nîne û ew heta lîstik bi dawî neyê nikarin ji wê derê derkevin. Li her jûrê paswordên xilasiyê hene, lê divê ew kes van paswordan bibînin û rêya xilasiyê bi destê xwe kifş bikin. Feryad û fîxan bê fayde ye. Ew kesên ku vê rêwîtiyê hilda ber çavan divê temam bike. Suleyman Saygınlı xwediyê Mala Tirsê ye û wî vê konseptê aniye Amedê. Saygınlı dibêje, Tirs ji laşê mirov re pêwîstiyekê tenduristiyê ye û eleqeyekî mezin ji xelkên Amedê bo Mala Tirsê heye. Her çend ew bêjin em bêtirs in jî yên ku hatin vê derê her kes ditirse û wisa vedigere. Korku aslında ikinci planda bize de. Armanca me ev e ku em xelkê bitirsînin, da ku ew tirsa xwe bişkênin. Ev lîstikeke di heman demê de lîstika tevgera kolektîf e. Xelkên Amedê dibêjin em bêtirsin. Lê min kesek nedît ku hate vê derê û netirsiya. Çok aşırı korkanlar da oluyor. Serlêderên Mala Tirsê jî baş dizanin ku ev lîstikekî ye û her tişt li gor senaryoyekê dimeşe. Lê dîsa jî ew xwe radestê nav lîstikê dikin û tirsa wan zêde dibe. Ses falan vardı, korkutucu sesler vardı. Di hundirê malê de dengên ecêb hene. Perde vedibe û şiklên weke pîrebûkan derketin. Em bi hevalê xwe re hatin vê derê. Me bihîstibû ku cihekî bi vî rengî vebûye. Lê îro derfet çêbû û em hatin. Mirov dizane lêstikê lê dîsa jî pir ditirse. Ez gelek tirsiyam. Lê keyfa min pir jê re hat. Konsepta navendên tirsê hema hema li hemû paytextên mezin yên cîhanê hene. Lê navenda herî mezin ya cîhanê li Chicagoya Amerîkayê ye. Li Tirkiyeyê ev navend li bajarên wek Stenbol, Enqere û Îzmîrê hene. Bêguman kesekî naxwaze ku bitirse û her kes dixwaze ku aram be, lê pispor dibêjin ku. Însana tirsiya û qîr kir. Ew tirsa di bedena wî de dikare bavêje û pê deşarj bibe. Ji bo wî xelkê Amedê têne vê derê qîr dikin û pê kêfxweş dibin, deşarj dibin. Di ser de jî pere didin. Mehdî Mutlu, Rûdaw, Amed.